Dara beroyê Sembola xwaragirî û berxwedanê. Di gurê paşmayên fosîlî dara beroyê beriya nêzîka 6 milyon salê li Rojhilatê Asyayê çêbûye. Ji wir li hemû Asya û rojhilatan avîn belav bûye û ji wir jî derbasî Ewropa û Amerîkayê bûye. Roja îro zêdetirîn corên darberoyan li Çîn, Japon, Kure û Amerîkayê peyda dibin. Dareke beroyê dikare bi sedan salî bijî û salane oksîjena pêwîstiya du mirovan davîn bike. Ne tenê ji bo mirovan gelekî giring e. Nimûne tenê li Zagros jiyana 205 cûr candaran girêdayî darberoyan e. Di dîroka mirovahiyê de dara beroyê di rojên teng de bûye wek firişteya rizgariyê. Dema nan nebûye bero hêrane kirine nan, gezûyê wê kelandine kirine şekir. Darên wê kirine mal, keştî û pir û gelek alavên şer bi vê darê çêkirine. Di dema şewitandinê de jî dara herî zêde li ber xwe dide beroyê. Bero gelek caran wek derman jî hatiye bikaranîn. Antibiyotîkeke bihêz e, test nû dike, li dijî îshalê û sîstema bergiriya laş bihêz dike. Di gelek çanda de dara beroyê pîroz e. Di mîtolojiya Yunana de dara pîroziya Zeus e û di mîtolojiya Vikinga de jî dara pîroziya Thor e. Wek hûn dizanin di çanda Kurda de jî dara beroyê pîroz e û sembola xwaragiriyê ye. Em bi hev re vê darê biparêzin.